Çor tişt hene qîmetsiz in di nav miletî me de. Pir tişt hene bes çor zêde. Berî giyo Mesîh qîmetsiz e. Kes netê cem Mesîh ella mesleha. Ê didiyê şûrê Xwedê, peyvê Xwedê. Şûrê Xwedê noxînin wê îştê. Qîskê gotî Ekrim ebeke we ummek gi di hebo di heyatê me de îkram hebo di wek xurûc çêrê dibiyê. Bi rastî mujtemeyî me dibê lîke yutîl Reb fî umrek. Manê umrî te dirêj be. Îkram tune em şûrê Xwedê noxînin eleqe bi Xwedê re tune. Ê siyê kenîseyê di lê dinirê timî sehem li ser kenîseyê ne, ser kenîseyê û aîlê û dêk, aîle û dêk. Me aîle û dêk kirin yek. Çor tişt muttehad in. Ew xesesiz in. Ew qîmetsiz in. Mesîh, şûrê Xwedê, kitobê pîroz, kenîse û aîle û dêk, aîle û dêk û ê pir dêk. Û em noko solsol e'tîzor dikim ji dêko. Solsol ez ji dêkê xwe û ji ber qiçkê we ve etê min ji we ve e'tîzor dikim. Solsol. Kitobê pîroz bi me re dibe, Ekrem, Xurûc, 20, 4, Ekrem ebake we ummek likey tetûl eyyamek alel erd elletî yu'tîk er-Reb îlah. Sîra av ku bi hevalê xwe re deng dikin bes onê me hê carkê em telefîn te nakin ew em li te napirsin. Em difikirin em kehin welatin ecer bes em bîr dikin welatê doxri dilî te ye, hemêzê te ye. Wê îştê onê qusûrê me av kin. Em bi welatin din difikirin bes em bi te nafikirin. Welatê hezkirinê rast tu ye. Onê qusûrê me av ke em bi îd mîladê te nizanin, em tarîxê îd mîladê te nizanin. Bes tu tiştekî ji bîr nake. Qusûrê me av ke em şûrê Xwedê natebqînin. Qusûrê me av ke em telefîn te nakin. Wê îştê tiştî em diçînin, em diçin. Ji her dêkê re em dibên qusûrê me av kin em di mujtemekî zikûrî de mezin bîn. Û ber me neelmandin em sîfetê Xwedê rakin, ew şûrê Xwedê bitebqînin. Di emsal de dibê, Istemî ya ibnî îla tewcîhat ebîk wela tetenekker li tealîm ummik. Emsal bi me re dibê. Û di mujtema'a de em den dikin. Bes em dibên vê pîrê xerifî. Pîra me aqil xero kirî. Qusûrê me av kin. Pîrê me orta xwe li nav evde dixe. Elo Se'dê dê kêm hebe. Ber me neelmandin şûrê Xwedê dibê çi. Ya ebnî ihfaz wesaya ebîk wela tetecehel şerî'et ummek. Tu vê pêrûz we dibê bi me re. Bes em xwe di ser re çedikin. Tu vê pêrûz bi min û te re we dibê. Bes bi me re gotin çi? Kitobê pêrûz. Muherref e. Manê em neelmin û em îkram nekin. Yuhenna dibê, Încîl Yuhenna, Summa qale littilmîz, Yuhenna dewneha, 28, 27, Hazîhî ummak, Hevo dêkê te ye, hevo dêkê te ye, hazîhî ummak, xwe ji dêkê xwe hebe. Hevo wesiyê Yesûa ji me re. Î'tîzar dikim ji her dêkê ku şerîet ono dibe û hewiyê însanî ser birin. Xelos me we got. Î'tîzar dikim ji her dêkê seqafetê zikûrî. Hewa zuliman. Kurmanc dibe, Şerq Ewsatî dibe. Top dibe çi bi we re? Bi dê koro. Eyetek tenê min ji we re derxist. Ji dê koro. Di Eşe'ya 49 de û 5. Bi dê koro Xwedê dibe çi? Hel tensel um radi'aha dîso ser dê ko den dike. Wela terhemha terhem ibne ehşaiha hetta haula yensûn ema ena fela ensakum. Xwedê we ji bîr nake. Rîsalê Xwedê ji dê koro. Ino ku mujtema wîn ji bîr kirin, qiçkê we wîn ji bîr kirin, dinê gî wîn ji bîr kirin, bes e we ji bîr nakin.